Hevpeymaniya niştimaniya hêzên şoreş û opozisyona Sûriyê di dehemîn salvegera damezrandina NKSê brûskeke pîrozbahiyê belav kir. Serokê Hevpeymaniya Niştimaniya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê di brûska pîrozbahiyê de got Birêz Siûd El-Mele, serokê NKSê. Bi nav vê hevpeymaniyê, germtirîn pîrozbahî arasteyê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di dehemîn salvegera damezrandina wê de dikin. Rola gelê Kurd di şoreşa Sûriyê de gelek giring bû, di şoreşa azadî û reweştê de. Ku di nav refên pêşîn de bûn, yên rûbirûyê rejîma Esed ya tawanbar kirin. Li Amûdê Kobanê Qamişlo Efrîn, Riknedîn li Şamê û Eşrefiyê li Helebê ku nimûnek pir rûmet pêşkêş kirin. Guhdana xwe li ser yekbûna welêt û yekbûna civaka gelê Sûriyê dane diyar kirin ku daxwaza mafê hemû gelê Sûriyê di dewleteke demokrat pir netew kirin. Hevpeymaniya Niştimaniya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê di brûska xwe ya pîrozbahî de got em germtirîn pîrozbahiyên xwe pêşkêşî we dikin, her wiha tekezî li ser omîdên xwe di mirovê Sûrî de dikin ku dikare deriyê pêkvejiyanê veke û pêşerojeke hevbeş ava bike. Piştî şoreşa Sûriyê roja 26 Cotmeha 2011 de Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûrî hate damezrandin. Ji wê demê ve wisa nihatevî hemû astengiyên NKSê têre derbas dibe û revandina kadr û endamên wê her wiha şewtandina nivîskehên partiyên bi ser ve hîn Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li ser karê xwe berdewam e.